Avahiya nû ya Nexweşxaneya Tengaviyan li Duhokê kete di xizmeta welatiyan de. Nexweşxana Tengaviyan ya li taxê Beroşkê bo tenişt Nexweşxaneya Azadî hat veguhastin û evro bi fermî dest bi kar bû pêşwazî li nexweşan kir. Di vê derbarê de Rêveberê Nexweşxana Azadî Doktor Segvan Doskî bo Kurdistan 24 ragihand. Ev beşe ji 130 qerwîleyan pêk tê û çar holên neştegeriyan li xwe digire. Bi vekirina vê nexweşxaneyê hêsankariyên baş ji bo welatiyan têne kirin. Belê li dor vê mijarê me mêvaneke ji Duhokê ew jî Rêveberê Nexweşxaneya Azadî Doktor Segvan Doskî. Doktor destpêkê tu bi xêr hatî. Eger em behsê veguhastina ya nexweşxaneya Tengaviyan ji Beroşkê bo tenişt nexweşxaneya Azadî ve cihekê berfireh e jî û hewsa jî barê qewîla jî zêdetir e. Çi xizmetê dîtirin baş di vê nexweşxaneya nû de bo hawlatiyan û nexweşan têne pêşkêşkirin? Belê zor spas. Xwe bi xwe ev ev avahiyê nî hatiye avakirin. Spasî veşlayê rêkxirawa GIZ ya Almanî hatiye avakirin baştirîn kualitî û şêwe. Her dîsan baştirîn corên amîrên pizîşkî û kerestên nûjdarî tê de hatine dabînkirin. Ev nexweşxane 130 texta pêk têtin. Çar holên niştergeriyan e. Pişkên çavdêriyên çer, du pişkên HDU, her dîsan jî yekeyeka tafîlkirina malbendî li vê pişkê ya berdest e ku ez çên bêjim baştirîn e li ser astê deverê hemiyê. Belê. Baş e. Eger em sehkenê ji naveroka wan xezemat ên xizmetên têne pêşkêşkirin yên vê nexweşxaneyê Çi amîrên pêşkeftî ji layê teknolojî ve têne bikarînan bo pitir xizmetkirina hawlatiyan? Belê wekî me amaje pê day ku hemî hemî amîrên niştergeriya baştirîn amîre ne û pêşkeftitirîn êkin ku li seranserî dinyayê çi corê amîrê hête bikarînan nûke yê berdest e li vê pişka nûyî. Gel holên niştergeriyên gelekê rêk û pêk, avahiyekê sîstemkirî baştirîn kualitî û şêwe. Nêzîkbûna wê nexweşxaneya Tengaviya ku hatiye veguhastin, tenişt Nexweşxana Azadî dê çi kartêkirina xwe ya erênî hebitin? Bi tekîd plan û bernameyê Rêveberiya Giştî ya Saxlem ya Duhokê ew bû ku Nexweş nekevne di wê aloziyê de kanê nexweşê xwe yê tengav an kes û karên nexweş nexweşê xwe yê tengav bibene kîş nexweşxanê. Wekî hîn dizanin pêştir pişka tengaviya dil û hinava li nexweşxana Azadî bû û nexweşxana hewarhatina Duhok ya Berûşkê hemî haletên tengav yê rûydan û şikestin û niştergeriya werdigirtin. Noket halê hazir de dê kar baştir hête rêkxistin. Hemî keysên tengav ev cayê dil û hinava bin, yê şikestin û rûydana bin yan jî yê niştergeriyê bin. Her êkser dê qesta pişka tengaviya an hewarhatinê li Nexweşxana Azadiya fêrkirinê kin. Xwe bi xwe ev e jî em şên bêjîn destkeftekê gelekê baş e. Bo hindê ku Çi haletê nexwestî rî nedend, eger hat û gîrobûneke veguhastina nexweşî de bû nexweşxanê çêdibû pêştir ev halete rî nade. Baş e. Veguhastina barageha Eve şilayekî ve. Belê. Eve şilayekî. Belê fermo. Şilayê dî ve. Belê. Eve şilayekî ve. Şilayê dî şilayê dîtir ve jî 130 text me yê teyne di vê pişkê de. Eger hat û nexweşên me zêde bûn ku hemî text pir bûn bi nexweşa Nexweşxana Azadiya girêdaye, avahiyê serekê Nexweşxana Azadiyê girêdaye digel vê pişkê em dê şên mifayî ji qatê nexweşxanê wergirîn bo vehewandin û nivandina nexweşa heger hat û nexweş pêwîst kir. Baş e, dest xweş. Baregehek anku baregehekê ku ji biçîk, avahiyekê biçîk berev avahiyekê master û heta ji Ji hejmara qerwîleyan jî 130 qerwîleyan. Hindê pêtivî karmendin zêdetir bin yên tenduristî pizîşkî taybet we amîrên dîtirin nî yanî dest bi kar kirîne. Ji layê karmendan ve çi pêwîstî we pê heye? Belê, êk ji alî rişêt me yê serekî ku heta nû ke mawê çaverêkirina me bo vekirina vê pişkanî eve bûye. Rastî jî mawêt mabeyna radestkirina evî avahî û digel vekirina wê me kirine du qonax. Qonaxa êkê li êkî sê me pişka tengaviya dil û hinava di nav nexweşxaneyê de veguhaste vê pişkê bo hindê ku hindek şarazayî em peyda kein ser wan sîstemêt alozêt ku hatine bikarînan yan ew amîrêt pêşkeftî ku hindek rahênan û şarazayiyê li ser peyda kein. Da wextê em dest pê dikein karî tê de dikein baştirîn şêwe xizmeta xelkê xweştiviyê parêzgeha Duhok kirin. Ev eş layekî ve. Layê dîtir ve jî arêşeyeka mezin me ya hey ku tanoke jî bi şêweyekê bineret çareser nebûwe. Ew jî kêmiya karmendên tenduristî ye digel fermanberên karguzarî û xizmetguzarî ku em çaverêyne hikûmeta em em çaverêyne hikûmeta Herêma Kurdistanê bête ber bar û hindek ji bar sevikiyê bo me peyda ketin karmend û fermanbera bo me damezrînît ev ca çi bi şêweyê girêbest bîtin yan jî damezrandina her demî bîtin. Belê Doktor Sekvan Doskî Rêveberê Nexweşxaneya Azadî tu digel me bûyî ji Duhokê dest xoş û spas bo van pêzanîna.